Di demê dirêj cî xwe di nav şoreşa Rojava de digirt. Di hemû saziyên emnî û saziyê eskerî de cî xwe digirt. Lê duh saet 10 bi xiyanet, bi teyarekî bê mirov, bi destî dijmin gihîşt şehadetê. Şehîdê xwe dispêrin dilê xwe. Em şehîdên xwe moral û manewiyat jê digirin. Em jî vê êşegê dikişînin. Em vê êşegê bi malbatê re parve dikin. Şehîd namire, şehîd namire, heval Mezlûm namire, namire, namire. Bira serê gelê Kurd sax be, bira serê Rêber Apo sax be. Rastî jî bûyera duhinî ku gelê Kobanî û malbata Mezlûm Dogan jiyan dikirî ne bûyerekî cara yekê ye û em başî dizanin û em dizanin jî ku wê ne cara dawiyê be ye. Ji ber ku li vê derê gelekî xwedan îrade heye, gelekî bihêz heye, malbatên welatparêz hene, Kobanî li vê derê hene, ji bo wê jî vê va bûyera ne dawî ye bûyeran be ye. Ser vî esasî jî Şehîd Mezlûm belkî hevalê berê min jî behs kir ku navê birayê xwe, navê birayê xwe Şehîd Mezlûm li xwe kir û em dibêjin jî wê ne Mezlûmê dawî be. Her zarokek di vê malbatê de bibe, her zarokek di vê Kobanê de bibe wê navê Mezlûm lê bibe. Nav û paşnav Sabrî Abdallah, navê dayikê Ferîde, navê bav Ehmed, cihê ji dayikbûnê gundê Qeremox Kobanê, dîroka tevlîbûnê 2011, dîrok û cihê şehadetê 25 meha 4 2023 Kobanê. Her kes di qada Şehîd Egîd hazir bin.